Li kompaniyên gilêş avêtinê ji mal û bazaran bermayên gilêşê tînin tavejin zibilxaneya li Çûlê weke serê vê sibê. Sedan kes di nav da zarok jî li benda trombêla gilêşî dimînin, guhîviya ku parçeyên alüminyumî, asînî, sifr û plastîkî dest bixin ji bo firûtinê. Ez bi komkirina asîn û plastikê dijîm. Her rojê ez 3 heta 5,000 dînaran qezenc dikim. Du sê sala ez vî karî dikim. Em ti rewşeka dijwar de dijîn. Me qet ti dahatek dî nîne. Sibê zû em mal û zarokên xwe dihêlin û qesta wê derê dikin. Da ku ji bo xastina pareyê destê xwe dirêjî kesî nekin. Ew kar gelekî çêtir e ku mirov ser caddeyan parsekî bike. Star dîsan dibêje piraniya zarokên li vê derê kar dikin jiyaneka baş nîne û nikarin herin dibistanê. Ew zaroke neçûne xwendingehê û wan qet perwerdehî nedîtiye. Ew ji bilî karkirina wê derê tiştekî dî nizanin. Rêxistinên mafê zarokan û malbatê dibêjin bêkarî û qeyrana aborî ya hikûmeta Iraqê wekiriye ku hezaran zarok li cihê ku herin dibistanan û bixwînin li van cihan kar dikin. Polîsê Mosulê dibêje divêt hikûmet tedbîran bistîne da ku bi ser zêdebûna hejmara zarokên li kûlanan da zal bibe. طبعا هاي الظاهرة خطرة جدا ممكن Bêguman ew rewşek metirsîdar e. Dê bibe sedema tewanên weke bazirganiya mirovan û destdirêjiya serkeçan. Ji ber wê yekê eger rewş wiha dom bike, dê bibe pirsgirêkek mezin. Pêwîst e hikûmet li ser wê yekê kar bike. Wezareta Kar û Pirsên Civakî bi hevkariya hikûmetên herêmî bi wê yekê çavkaniyeka malî peyda bikin. Berevankar û parêzerên zarokan dibêjin grûpek nîne hewl bidin zarokên di nava zibilxanan da kar dikin jiyana wan baştir bikin. احنا كمنظمة نرجال Em weke rêxistina nergal, rewşa zarok û jinan dişopînin. Lê rêxistineke taybet nîne bo zarokê kulanan. Heta nûke em sedema wê nizanin. Me ji hikûmeta navendî û hikûmeta herêmî daxwaza alîkariya wan zarokan kiriye. Şarezayên tendurustiyê dibêjin yên ku karê têkvedana zibilxaneyê dikin ji her kesî zêdetir dê rastî nexweşiyên tengenefesî û nexweşiyên pîstî bihên. Ji bo ku bimînin jiyana xwe dixin metirsiyê da.